Hemmam derketin cot, dilo yaman yaman yaman. Hemmam derketin cot, dilo az mevan etme. Hereke haber kod, dilo az mevan etme. Di serdema vîrusa koronayê de gelek beşên jiyanê bi temamî rawestiyan û qada hunerî jî bandoreke mezin aneyînî dît. Mûzîkjenên Bakurê Kurdistanê jî dibêjin tevê astengiyên ku ji xwe hebûn, vîrusa koronayê jî wek astengiyekê derket pêşiya mûzîkê û mûzîkjenan. Mûzîkjenên Bakurê Kurdistanê didin zanîn wankariye tenê rêya medya civakî bigihîjin guhdarên xwe. Mûzîkjen Sebahattin Xoca amaje dike ku di serdema koronayê de gelek mûzîkjen diwarê aboriyê de ketine tengasiyê û nekarîne debara xwe bikin. Di vê pêvajoyê de kesê ku bi mûzîkê re alaqedar dibe mûzîkjen gelekî zehmetiyek şandin. Ji ber ku her dergirtî bû salonên daveta û restoran em bêjin gelek cî girtî bûn û bi rastî jî ji alî aboriyê de gelek tengasî kişandin. Carna min em bêjin li ser sosyal medyayê bername zindî çêdikirin, guhdarê min jî min guhdar dikirin. Wisa derbas bû yanî. Ey bülbülî dilşadî helver bi kefîgan, derdime girane. Mûzîkjenên Bakurê Kurdistanê di pêvajoya vîrusa koronayê de balê dikeşin ser xwedîlê derketina mûzîka Kurdî û dibêjin müzik rengek xurt ê neteweyî ye bo Kurdan. Mûzîkjen Alî Aktaştîne zimên ku mûzîkjen tevî hemû astengiyan nûnertiya mûzîka Kurdî dikin û divê Kurd jî bi taybetî ciwanên Kurd bi guhdarîkirina mûzîka bi zimanê xwe xwedîl mûzîka Kurdî û mûzîkjenên Kurd derbikevin. Çar havır mediz û kelejin tengdane dijmin, meşhevra dixafîl bibir heyf û muxabir. Qet çare ümîda me nemaye bilbilî min, meydane ji bo hiç û şexel gur zûre zûre. Milletekî hateyî ruhatbe çand hunere xwatiye. Eger çand hunere milletekî tune be milletê ya miriye ya li ber sekiratê. Ê ku mabûn devre temburekî xwe dişûn em bêjin salonekî li dawetekî da çend hebistran digotin ya jî em bêjin tiştê ku em bêjin wekî mîna wênin îro ew jî nema. Lewra hem ew kineman ji ber vî xedexebûnê salon jî girtîne û ciyê ku em bêjin derin lê mûzik çê dibin wî karî hanî tevakî hatiye girtin nikarîrin nûnan bi malê xwe rast. Mûzîkjenên Kurd di serdema koronayê de hewl didin li gorî derfetên xwe hunera xwe bidomînin û berheman biafirînin. Li aliyekê jî li bendêne ku vîrusa korona bi dawî bibe û qedexeyên ji ber koronayê hatine ragihandin werin rakirin. Da ku bikaribin derbikevin ser dikê û organîzasyonên wek konsertan nidar bixin, an jî di salonên şahiyê de stranên xwe dîsa bêjin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.